Em heva dengê wan mêze kin heval. Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Berxwedana Amedê ji dil selam dikin û silavên dila ji wan re. Yek dengê heval. Bijî berxwedana gerîla! Bijî Nêvê min Cane Ebdo ye. Wek em jinê ciwan û ciwanê şoreşger hîro me maşeke xwe dar xistî ji bo êrîşê dewleta Tirk e faşîsm li gerîla serî çiyan û wek wan zanin li Avaşînê û Zapê û Metînê wekî ku her car jî dewleta Tirk e dagirker ku êrîşê gerîla serî çiyan dikin wek mînak bê bera ji wan re wek em bê Garê û Heftanînê û her wiha her gerîla serî çiyan de ku tê de tê şikestin wek ku di Garê de bi şevekê de şikest wê di va derê va carê de jî dewleta Tirk di gerîla serî çiyan de wê bişikeye û em mehîr û meşe ku dar xistî wek em jinê ciwan û ciwanê şoreşger armanca va meşê in û em dibêjin em bi gerîla serî çiyan re ne em ti carî dev ji wan bernadin. Wek yanî em di va derikê de yanî em va meşê tenê yanî li nê nasekinin jî em wergê em ê ber xwe bidin û em bi gerîla re bine heyanî ku dewleta Tirk e dagirker serî çiyan gerîla serî çiyan de dêşikêndin. Armanca dewleta Tirk e dagirker û gerîla serî çiyan bişkêne bes nagine armanca xwe wê hertim hertim dewleta Tirk bişkê yanî ti carî nage armanca xwe wekî ku di garê de şikest wê her car jî bişkê. Em bê her bijî gerîla serî çiyan û her bijî Serok Apo û her bijî û her bijî. Ez namirim, ez namirim. Navê min Firyal Temî ye. Em wekî Tevgerê Jinê Ciwan îro me meşek xwe yê meşalan bi dar xistiye. Ji bo êrîşkirina li çiyayê Zapê û Metînê û Aveşînê dewleta Tirk ya faşîst dixwaze êrîşî êrîşî çiyan çiyayê me bike û dixwaze gerîla tune bike. Lê di mînak bîna di di garê de di garê de hate şikênandin we di di her sê çiyayê dînê di Aveşînê de û Mêtînê û Zapê de ji we re şikênandine. Em wekî tevgerê jinê jinên ciwan em li piştgirî gerîla gerîla çiyan dikin û em ê vê dewletê tune bikine. Em nahêlin ti carî êrîşî çiyayê me bike. Ev êrîşê hane li ser çiya dibin wekî komple komple li ser giştî dibin. Komple li ser seroketî, komple li ser çiyan, komple li ser Girê Spî û her her wekî din vî awayî berdewam dike yanî. Em wekî tevgerê jinên ciwan heyanî dawî em se piş piştgirî didine gerîla û serkeftinê ji gerîla re dixwazin. Heval, heval kî werin bira bisekinin heval. Destpêkê ser navî Tevgera Ciwanên Şoreşger em xêrhatina hemî ciwanan dikin ê vê meşê re meşê de beşdar bî. Wekî wan zanin armanca vê meşê ji bona êrîşa dewleta Tirk li ser çiyan e, li ser Zapê û Avaşînê û Metîna. Çawa dewleta Tirk e dagirker Gogarê de têk çû wê di Avaşînê û di Metîna de û Zapê jî têk were. Wekî wan zanin Komelê Ciwanan seferberî elan kir. Em ê wek şervanên Komelê Ciwanan, şervanên Rêber Apo ji bona şer û ji bona serkeftinê û ji bona tekoşînê em hazir û amade ne. Em herî dawî jî dibêjin, Bijî berxwedana gerîla, bijî serkeftina gerîla, bimre dagirkerî, bê serok jiyan nabe, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.